Bismillahirrahmanirrahim. Li ser vê deprem û erdhej û zelzeleyê dîsa nuqteke muhîm em dixwazin bi bîr bênin. Evan însanê kafir û evê ku ji îslamê aciz in û digel ku bi devê xwe dibe mislimanî jî dê tiştek ji dînê xwe nas nekirina. Di her hincetê de êrîşî îslamê dikin. Ku alimna dibînin îdî tiştikna xetakna biçûçik jî ji wan bibînin di şexsiyeta wana de êrîşî îslamê dikin. Ê çima naxwe evan mutehîda, evan înşaat muhendiziya ku va înşaata sixte çê dikin, hîla tê de dikin, li pişta wa mutehîda, li pişta wa muhendiza, avukat hene, hakim hene, sewcî hene, bürokrat hene, siyasetmedar hene. Ê avane hemû ji dewleta layîq û demokrat eğîtîm standine. Çima hûn di rûyê va muhendiza de û va înşaat muhendiziya û va mutehîda de û va hakim û sewciya de çima hûn ji layîqliqê aciz nabin hûn behsa layîqliqê nakin? Çima? Lê wextê ku malakek xeta kê bikê hûn dev nabêjine wî malayî, hûn dev nabêjine wî alimî, hûn ew îslama ku xwe pê girtiye hûn êrîşî îslamê dikin. Ê de naxwe Êrîşî sinetê înşaat muhendiziya jî bikin. Bê muhendizî tişekî xirab a. Înşaatî tî tişekî pîs a. Ew hakim û sewciyê ku li pişta wan in, ew abûqatê ku li pişta wan in, wan diparêzin, wan muhafaze dikin. Her muhendizek, her fîrmakek abûqatê wa heye, hakim û sewciyê wa hene, li pişta wan in. Siyasetmedarê li pişta wan hene, buroqrat in. Wana îşletme xwendine, qamû hiqûqî xwendine. Qamû nizam çîk xwendina. Ê de heydê ev hiqûqat layîqliqê bi avukat û hakim û sewciyê xwe ve wat parêzê. Ew siyaseta layîq û demokrat siyasetmedarê wa wa muhafaze dikin. De heydê êrîşî va jî bikin. Di rûyê vana de yek carekê we behsa sîstema layîq û demokrat we nekiriye. We negotiye wela em ê ji vê sîstemê aciz bibin. Lê çima di rûyê alimekî melakî de ku xetakê bike hûn êrîşî îslamê dikin. Evan textora, textorê ku organ mafyasîtiyê dikin. Însanekî cahilê nexwendevan ku mekteb nexwendibê nikare organ mafyasîtiyê bike. Yanî ji wî alî ve cahil e. Mana wê ne ew e ku mekteb nexwendibê cahil e. Ku Rebbê xwe nas bike ew ne cahil e. Ku Rebbê xwe nas nekiribê sed unîversîte jî xwendibin ew cahil e. Ê li pişta wa textora, hakim û sewcî hene. Yê ku hiqûq, goyê hiqûq xwendine. Çima hûn ji vê hiqûqa layîq û demokrat û ji vê textora hûn aciz nabin?